Em bên û behsa mijareke din bikin, em behsa projeyên biçûk bikin li Rojavayê Kurdistanê, em bizanibin ka ew proje çi ne û pirsgirêkên wan çi ne, rastî çi pirsgirêk û astengiyan tên. Bi riya vîdeolekê ku hevkarê min prodûserê bultenê Nebîl Yûsif amade kiriye, zanyariyên ku wergirtine ji Rêveberiya Xweser wergirtine, em ê niha behsa wan zanyariyan bikin. Li gorî em bêjin Agahiyên ku gehiştine me, zanyariyên ku gehiştine destê me, ew pirsgirêk û astengiyên li pêşiya projeyên biçûk ya herî mezin ew e ku alîkariya darayî pêşkêşî wan nayê kirin. Pakêcên piştevaniya darayiyê ji bo van projeyên biçûk li cem Rêveberiya Xweser nîne. Ji mesela deynan û silfe ne deyn hene û ne silfe hene ku bidin xwediyên wan projeyan yan ew kesên ku bîroke di mejiyê wan de heye ji bo çêkirina projeyên biçûk. Wekî din Rêveberiya Xweser çi dike? Hinek hêsankariyan ji wan re peyda dike. Hêsankariyên wê yanî weke ku erd dide wan, muhletê ruxsetê dide wan, her dîsan elektrîkê, kehrebê ji wan re dabîn dike û mesela tomarkirina van projeyan bi awayekî fermî û derxistina kerta bazirganiyê an ku nasnameya bazirganiyê bo van kesan. Lê wekî din Ev projeyên biçûk li Rojavayê Kurdistanê di kîjan kertê de ne? Zêdetir di kert û sektora bazirganî, pêşesazî û çandiniyê de ne. Astengiyên wekî din yên ku li pêşiya van projeyan e, xwediyên van projeyan çi ne? Zêdetir mesela elektrîkê ye. Rast e Rêveberiya Xweser elektrîkê ji wan re dabîn dike. Lê dîsan pirsa elektrîkê, qutbûna wê Pirseke ku ev çend sal e her çareser nebûye. Qutbûna elektrîkê yek ji zehmetî û pirsgirêkên herî mezin e li pêşiya projeyên biçûk. Wekî din em dizanin di dawiya sala yanî ji nîvê sala derbasbûyî û heta niha nirxê lêreya Sûriyê berdewam ber bi daketinê ve diçe li beramberî dolarê Emrîkî. Ev yek bêguman bandora xwe li ser xwediyên van projeyan dike ji ber ku xercî û dahat ferqa di navbera wê de gelekî zêde dibe. Wekî din sûtemeniya ku li Rojavayê Kurdistanê jî heye ya kualîtiya wê zêdetir xirab e. Yanî a kualîtiya wê gelekî baş be êdî xwediyê wan projeyan jî nikarin bikirin ji ber ku dema bikirin xerciyê wan gelekî zêde dibe. Ew neçar dibin berhemê xwe bi pereyekî zêde bifiroşin wê demê li bazarê nayê saxkirin. Ji ber vê yekê sûtemeniya piçekî kualîtiya nizimtir bi kar tînin. Ev jî dibe sedema çêbûna çend pirsgirêkan di alavên taybet bi wan projeyan. Wekî din me got yek ji pirsgirêkên serekî nebûna piştevaniya darayî ye. Em ê behsa çend projeyan bikin, yek ji wan projeyan projeya Nêrgiz e. Projeya Nêrgiz li Çilaxe ye, xaniyên plastîkî ye, ev sê sal in ev proje heye. Li vê projeyê avdan biriya dilopandinê tê kirin. Piştre her xwediyê evê projeyê her di nava vê bultenê de piştî vê vîdeolê dê mêvanê me be zêdetir em ê behsa vê projeyê li gel wî bikin ka em bêjin dahata wan çiqas ye, çiqas berhem dixe bazaran de û astengiyên li pêşiya wan çi ye. Wekî din eger em behsa çend projeyên din bikin yên Rêveberiya Xweser di sala 2021 de yek ji projeya herî mezin û xuya projeya Kargeha Zeytê ye ku têçûya wê 6 milyon dolarê Emrîkî bûye. Gelek amûrên pêşketî di wê kargehê de cih girtine. Têra navxweyî dike bi temamî eger hat û em bêjin keresteyên yên xav û berhemên taybet ji bo çêkirina zeytê li ber desta be weke garis, pambo û guleberoj. Wekî din 300 kes di vê projeyê de kar dikin. Yek ji projeya din ya Rêveberiya Xweser kargeha şîremeniye ya maste ya penêr e. Ew jî li Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye. Têçûya wê projeyê 300 hezar dolarê Emrîkî bûye. 60 kes tê de kar dikin. Wate 60 malbat debara jiyana xwe bi riya vê kargehê dikin. Her wiha şeş firin jî di îsal de di sala 2021 de Ji aliyê Rêveberiya Xweser li bajarên Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin li Rimêlan, li Çilaxe, li Tirbesipiyê, li Til Hemîs û Şedadê û Holê. Bi giştî em bêjin têçûya ewan firinan 100,000 dolarê Emrîkî bû. Bo her firinekê jî deh kes kar dikin. Ev firin, ev nanxane nîv otomatîkî ne. Ev bûn çend projeyên biçûk yên sala 2021 yên Rêveberiya Xweser û astengiyên li pêşiya van projeyan. Me got projeya Nêrgiz heye. Niha xwediyê ew ê projeyê birêz em bêjin Hesen wê mêvanê me be. Her dema ku dîmenê wî amade bû ew hazir bû em ê zêdetir behsa vê projeyê li gel wî bikin.